Biçkê dolar rabîne dolar çûyîş heta hebice şûya xwe 700 dayî. Pê qasî milet qirîzê de milet xwe qirîzê de tu qurbana welê nînin. Vêdê. Milet biçkê perîşan e ne gelê baş e. Ma îsal gora salê dî îsal melîm be barobat e îsal. Îsal ne baş e. Sala par mesele heywan pitir çû. Îsal heywan gel zeyîf e. Naşt. Ya ji xwe goşt giran e. Mila ji xwe nika goştî jî bixutin. Goşt xwe mila nika goştî bixwe ya goştî. Qirîz e. Melîme heywanê ji derve tê dikeve vê dê. Hegê heywan ciliga vê dê xwe zehf biya. Dewletê yardım bida hegê. Ê vê baştir bibiya. Melîme heywanê ji derve tê giran tê milet feqîr e nika bikirin. Naşixule qapî. Qapî hiç naşixule. Qapî hegê bişixuliya ê qirîz wê rabiya. Qapî zayıf gelê zayıf şit xwe. Fiyet pere giran. Hele ev dolar holiya piyasa xirab. İdî xelq pere nabîne bikire. Dê giran em nikarî bikire îro. Heta tu îdî. Kita kavra dijî milyar û nîvê ma ne giran e. Pere tunan e. Cihê me teng e, cihê heywanê me tê de nînî yek. Qehwa me nînî di du. Qentara me dorê wê ne têlkî ye, heywan tê de nasekine sê. Ev qewşaxa hey me me li vê vekê em li çî mile hez divirî ew ê çêbi çar. Ava me kêm li tê sê. Ev e pênc. Qirêz e, heywanê me nayê firotin. Hingî tu bêjî heywan ketiye dolar rabîne em em nikarî hêdî xwe xwe îş bikî.